Van dersan ez rica dikim, tika dikim dilê we li min sar nebe ji bo kesên dixwazin Kurdiya xwe pêş ve bibin. Ne ji bo mamosteyan e, ne ji bo kesên ku wiha dizanin ku Kurdiya wan rêk û pêk e û carê ji me bipirsin mamoste ne baştir bû tu wiha binivîsanda, mamoste filan kesî di pirtûka xwe de wiha nivîsandiye. Ez van tiştana bi rastî dema min wan de mekin û bibexşînin ser çavan hemî pirtûkên zimanê Kurdî û hemî kesên nivîsandine. Lê dema ez dinivîsînim ez li gor li gor şêweya xwe dinivîsînim û şêweya ez pê dinivîsînim ez bi mebest dinivîsînim. Haya min ji hemî şêweyên kurmancî heye û min pirtûkên hinek hêjayan jî xwendine. Lê dema ez dinivîsînim ez her tiştî dixime pêş çavan. Siberoja zimên dixime pêş çavan, hêsanbûna zimên bo fêrbûnê bo biyaniyan û zarokan didim pêş çavan, standardê didim pêş çavan û ez li gor xwe şêweya rast dibijêrim. De îcar ez naxwazim her car kes dema min wan de bike û bibêje filan kesî wiha gotiye û li herêma me wiha dibêjin. Rêza min ji wan re heye û rêza min ji dîtinên wan re heye lê rica dikim xwe têkile şêweya min nekin ez ê spasdar bim. Ez ji we re bibêjim ku yanî fêrbûna xwendin û nivîsandina bi kurmancî ne hêsan e. Hûn dizanin em diçin xwendegehê mektebê yanî em destpêkê em pênc salan diçin xwendegehê pênc salan her rojê hefteyê pênc rojan dîsa jî hîn em fêrî zimanekî nabin yanî bo nimûne li Sûriyê lê ji ber ku wekî ereb dibêjin el ilmu fi sigarî ken neqşî el hecerî yanî tiştên mirov bi dema ku zarayê fêr dibe Ji bîr nake yanî lê em niha bi temenê mezin xwe fêrî zimanekî bikîn ne hêsan e. Tevî ku zimanê me yê makî ye jî lê jê re hîmet û daxwaz û îsrar divêt. Tiştekî ne mimkin li cîhanê tune. Eger hûn xwe pê ve mijûl bikin û van dersan min re min re yeko yeko bişopînin, ez soz didim we li dû sê mehan hûn e bi kurdî bixwînin û binivîsînin. Ji pola heftemîn û şin ve min tîpên latînî ez fêr bûme, îngilîzî me distand xwendegehê. Dû re ez çûm Otrîşya û Almanya sê salan li wir bi tîpên almanî bi tîpên latînî min xwend. Li Awustralya ev pênce sal e zêdetir ez tîpên latînî bi kar dihînim û min xwendina xwe bilind bi tîpên latînî bi kar ta roja îro jî dema ez rûpeleke erebî dinêrim ez wekî neynikê jor de awa pê ve dinêrim û ez dizanim naveroka xwe çi ye. Lê nivîsa kurdî divêt ez peyv bi peyv bixwînim. Û yên nû fêr dibin divê tîp bi tîp bixwînin. Û ev tiştekî normal e. Lê heger hûn her roj hema piçekî bixwînin yanê hûn nikarin niha bi taybetî her roj dema roja xwekî bidin benda fêrbûna kurdî. Na na. Rojê em bibêjin saetekê nîv saetekê. Heger hûn bixwînin her roj hûn ê bibînin li du salekê xwendina we hêsantir dibe. Lewma yani bi tiştekî dîqet divêt. Yani mamosteyê me yê mezin Celadet Bedirxan tîpên me guhertin latînî çima guhertin latînî? Got madam niha Mistefa Kemal Atatürk hatiye û ji tîpên tirkî bi ji tîpên erebî werdigerîne tirkî Eger em jî wernegerînin miletê me ve zimanê xwe nikare êdî fêr bibe. Em em jî vegerînine latînî çawa be vê li xwendegehê tîpên latînî bixwînin. Û yanî wî ji bo vê armancê guhert. Çiqa bi ser ket neket ew yanî mijareke gengeşekirinê ye. Lê mixabin ji bo Kurdên Sûriyeyê zirar li me kir. Bo me vê gelekî hêsantir bûya Ger me bi tîpên erebî binivîsanda, me bi tîpên erebî kurmancî binivîsanda me gelekî hêsantir bixwenda. Lê îcar piraniya kurmancan li bakur in. Eger em me bi tîpên erebî binivîsanda îcar em jî dê ji hev dibihatana veqetandin, me nikaribû berhemên wan bixwînin, wan dê nikaribûna berhemên me bixwînin. Em neçar in xwe fêrî latînî bikin. Û tîpên latînî îro ji tîpên zanistiyê ne, tîpên kompûteran in, tîpên teknolojiyê ne. Siberoja wan yanî geştir e. Lewma ez hêvî dikim ji we ku hûn fîdakariyê bikin û kurmanciya xwe ya xwendinê û nivîsandinê baştir bikin û em bi hev re pêş ve biçin. Û ez bibêjim we Em gelek caran gazincan jî dikin, em ji gazincan dikin ji ber ku em di hundir dilê me de hesreteke heye, em dixwazin çêtir bin. Em dixwazin li gor sedsala 21emîn li ser sehneyê bin. Em dixwazin xwe perawerde berawerde civatên pêşkeftî ketin, ne ne civatên li paş manî. Em dixwazin xwe miqarene civatên pêşkeftî bikin. Em gazincan dikin. Lê Li milê din yanî pêşveçûneke bêhempa heye, di nav me de xwendina zimanê kurdî pêşve diçeye, nivîskarên me zêde dibine, kesên di hemî mijaran de dinivîsin hene li nav me de, fîlosofên me jî îro jî hene, pijîşkên me jî îro jî hene û ez bala xwe didimê yanî xwendina kurdî, meraqa li xwendina kurdî zêde dibe ye. Lê bêguman ev têrê nake. Hîn avêtina ranana gavên pir mezin bo me divên û her yek ji me berpirsyar e. Tu berpirsyar î, ez berpirsyar im. Lewma yanî em li zimanê xwe xwedî derkevin. Dilê min dişewite, li pêş çavên min, zaroyên min, neviyê min ji dest min diçine. Ez li welatekî dûr im. Lê li welêt, li welêt li zimanê xwe xwedî derkevin. Ger li welêt zimanê me geş bibe, ew ê li her derê geş bibe. Eger îro ji li welêt zimanên me hebûna, enstîtuya me hebûna, akademiyên me hebûna, zanîngehê zimên hebûna, îro ji materyal dê hebûna, pirtûk dê hebûna, her tişt hebûna, zarokên min yek yek wekî min jî vê heta li Awistralyê ve bikaribe xwe bi rêyê wan pêş ve bibire. Lê tune va tiştên me. Îro zarokekî Alman dikare biçe Goethe Institut, Enstîtuta Goethe û xwe ji wan faydeyê bigire. Dikare biçe xwendegehên Almanî ji wan faydeyê bigire. Lê ji bo zarokê Kurd tiştekî li holê tune û ji zaravayên me û alfabeyên me lê divêt em xwe va tiştana gî bi bîr wînin û em her tiştê xwe nekin stûyê dijmin û îro jî dinya pêş ve çûye, teknolojî pêş ve çûye, em jî dikarin xwe pêş ve bibin. Neyse ez rawestim, tu zanî hûn rê bidin nivîskaran ew ê pirtûkekê binivîsînin, îcar ez ê di roj bi serî bibe û gotinên min bi dawî nahên. Gelekî spas ji bo guhdarkirina we û ez ê roja Newrozê 21ê mehê dersa xwe ya yekemîn ji we re deynim û ez ê dû re hefte bi hefte bi vîdeo jî wan dersan ji we re bixwînim. Di nav xweşiyê de bimînin, ji bo niha xatirê we, xatirê xwe ji we dixwazim. Her şad û bextewar bin bi xatirê we.